Wezîrê Bazirganiya Tirkiye Mehmet Muş diyar kir, duwarê hinardeyê de Tirkiye di şeş mehên dawîn de rekorda komara Tirkiye hatiye şkanandin. Muş dibêje di şeş mehên dawîniya sala 2021 de ji sedî 40 hinardeya Tirkiye bilind bûye. û 105 milyar dolar dahat hatiye destxistin. Gelo sedema bilindbûna asta hinardeya Tirkiye çi ye û pisporên mijarê vê rûdanê çawa dinirxînin. Aborinas Turgay Türker li ser amarên hinardeyê yên Wezareta Bazirganiyê dibêje Tirkiye dixwaze vê proseya pandemiyê û nebûna Çînê ya qada cîhanê de wek fersendekê bikarbîne. Loma hemû giraniya xwe dide ser hilberînê û da bibêje ez alternatîfekim û amade me hemû berhemên xwe yên çandiniyê û pîşesaziyê bifroşum hemû cîhanê. Hükümetin açıklamış olduğu yeni... Türkiye dibêje ev amar encamên pozîtîfin ên bernameya navîna aboriyê ku berîniha hatine ragahandin. Tirkiyeyê heman demê de ji ber pandemiyê û ji ber Çîna ku vê gavê xwe li dinyayê asê kiriye, dixwaze di warê hinardeyê de bibe wek alternatîfekî. Rewşa Çînê û pandemiyê ji xwe re wekî fersendekê dibîne, loma jî giraniya xwe daye ser hinardeyê. Anlanarak paylaşılmadır. Şimdi Sayın... Li gorî Aborinas Enes Özkan jî eger Tirkiye perên ji hinardeyê bi dest xistiye ve negwarîne hilberînê û veberhênanên mayîn de ji ber bilindbûna enflasyonê, kêmbûna nirxê lîre wê aramiya aboriyê pêknê û barê karmend û xebatkarên bi mûçe kar dikin hîn girantir bibe û rêlber şikestinên nû veke. Önlemler hiçbir zaman yeterli olmayacak çünkü Türkiye'deki... Ev rakamên hinardeyê yên ji aliyê Tirkiye ve hatine ragihandin yanî 105 milyar dolar dişûna hilberînê de di tora finansê de bêne bikaranîn wê Tirkiye bikeve nav proseyeke qedar. Tirkiye lîstikeke xeternak dilîze da bikaribe hinardeya xwe bilind bike, nirxê lîre kêm dike. Ev rêbaz ji aliyê Çînê ve dihate bikaranîn. Lê li Tirkiye ev rêbaz encamên pozîtîf nade. Programa baktığımızda enflasyonun Bi boçûna aborînasan pêwîst e ev dahata ji hinardeyê di qada aboriya hilberîner de were bikar anîn. Yana tûfê de wê bu aboriya Tirkiye çênabe. û her wiha aborînas dibêjin ev yek rîskeke mezin e ku Tirkiye ji bo asta hinardeya xwe bilind bike nirxê lîrek kêm dike. Dema nirxê lîrek kêm dibe hilawesan û faiz bilind dibin û ev jî dibe sedema bilindbûna jiyana rojane li Tirkiye. Yani aborînas dibêjin aramî ne di lîstika kêmkirina nirxê lîre de dibe berhênanên mayînde de ye. Azad Altun, Kurdistan 24, İstanbul.